Dema ji temaşevanên hêja em carek din bernama Awazê Zêrîn pêşberê we ne yên vê êvarê li ber ekranê Gun TV'yê bernama me dişopînin em silav û rêzê xwe ji we re pêşkêş dikin. Belê temaşevanên hêja em hefteyekî nû bi mêvanê nû carek din li pêşberê we ne. Mêvanê me yên bernama me a îşev ji welatên Serhedê çavkaniya dengbêjiyê ji welatên Erziromê mêvanê me ne. Em dixwazîn ana jî mêvanê xwe li we bidin nasîn. Belê mêvanê me mamosteyê me yên hêja Mihemedê Beyro tu bi xêr hatî. Hevalê me mêvanê me yên din hevalê me mamosteyên hêja Xeniyê Qereyaziyê serçavan tu bi xêr hatî. Mamosteyê me yên hêja Bedredînê Qereyazî. Min rast ku ne wê xêr hatî. Ser seran, ser çavan hûn bi xêr hatin. Em gelek kêfxweş în ku hûn ji rêyekî dûr heman demê hûn li Stenbol heya vir ji bo tevlê bernama me bin hatin ser seran, ser çavan hûn bi xêr hatin. Em carek din xêr hatina we dikin. Belê em ê niha bi destpêkê Stranekî guhdar bikin yanî germe germ em ê bername xwe bi stranekî dest pê bikin car din em ê bername xwe bi sohbetê bidomînîn keremke mikrofona xwe bigire dora te ye keremke stranekî tu yê çi pêşkêş bikî. Bira bira hey Didare di golele bese telo morme İsal biye çet sala vişele gezce mxar gire çerxe gilmlena Bira kula xwe lê bikeve mala doktorê Erzurmê nigê bavê mavê xar girê da bira wê bira Doktorê Erzurmê nigê bavê mavê xar girê da rapota bavê mamê şad nire qerekosê ma li firqê da. Heyfa min ay lafa da çiyayê mûşa şewdî tofana nava reşta saet yek û nîvê şevê bala xwe bidê ji êvara Xwedê re xwezil ji xêra Xwedê re Xwedanekî xêre cavekî bida binê xetê du birxê mala û sibê seyda bavê Sulhedîn Ebdulhemîd şêrê bi gulî xwe bi giyan da di wextê de. Bibêje mala te mîrac bo bavê mamê çiqas xirab e la êwa pê te ye. Ew ê rojê oxilmê giraş te ra bibe pişmêrî mînanî gavê şegî boxê êş biber herbê da birahêw wê birahêw. Tu pişmêrê mêranî loye oye o bira. Tu tege şêranî loye o birayê li dinyayê miletê me xayîn me naxe sitariyê çi bikim birayê Dîdarê digo lêlê besê têlo rebenê îsal biye çend sal e ez digerem nagerem naebînim çerxa vê felekê. Bira kula xwe lê bikeve mala xelkî salê va sal û zemanê xirab qeyayê mezin çilê zivistanê kes tune ler çarpeya bixe sitariyê loma gemya bavê ma sikinî li ber kelekê birahêw wê birahêw. Loma gemiya bavê ma sikinye li ber kelekê. Bira kes bi mirina bavê min şa nebe fermana bavê min be bûgêl va mîrê mîra temam ye. Xwezil ji xêra Xwedê re gava dore li bavê min girtin. Cavekî bidana binê xetêr dû berxê mala û sibê Seydoş bavê Sulhedîn re Ebdulhemîd şêrê bi gulî Nawele şevgêrê şevê berxê mala Hecî Axa piçûkê bira Feyzo bavê Îpekê bira wê bira Tu pişmêrê mêranî loye oye o bira Tu teke şêranî loye oye o bira Li dinyayê miletê me xayîne Li me naxe sitariyê çi bikim bira Moy moy moy. Saeta te xweş dev û zimanê te sax bi ser çavan. Belê temaşevanê nihêja me got mêvanê me dengbêjê me ji Stenbol hatine bi rastî. Gava ku meriv qala Stenbol û dengbêja dike hebek tiştek cuda tê guhê meriv hebek wek ecayîb tê. Lê mixabin gava ku Erdnîgariya welatê me hat talankirin. Hunera wî jî dixwestin berê her tiştê huner bê talankirin. Gava meriv bixwaze gelekî winda bike berê ji hunera wî tê destpêkirin. Lewra hunera ku bi salan e civak parastiye, bi hezaran salan ew civak parastiye li ser pêyan girtiye bi wê hunerê Îro bi her metropolên Tirkiyê, bi her derên bajarê Ewropayê belav bûne. Ji wanan beşekî wê jî mêvanê me yên îşev li Stenbol ew jî ku neçar mane bi jiyana xwe didomînin. Me vexwendin bernama xwe em carek din dubare spasiya xwe pêşkêş dikin ku hatin bûne mêvanê me. Belê heval Bedredîn. Keremke mîkrofona xwe bigire. Berê ku em stranekî ji te guhdar bikin. Bi rastî îro em bernama çanda dengbêjiyê, bernama dengbêjan çêdikin. Lê hewceye em hindekî li ser problemê vê çandê jî biaxivîn. Newe yanê belavê her derê cîhanê bûn. Yanê ev çand û dengbêj û dengbêjî Welatê me hat talankirin. Ew bingeha ku dengbêjan li ser çanda xwe pêşkêşê gel dikirin ew nema bi her derê belavê bi her derê cîhanê bûn. A niha meriv bi rewşa dengbêjan çawa ye? Min çawa dikare binirxîne? Bi çi rewşê de ne? Çavê dengbêjekî. Belê. Berî her tiştê ku ez behsa dengbêjî bikim, Ez pir kêfxweş im ku bû du car min Diyarbekir ziyaret kir. Diyarbekir ji bo gelê Kurd qîmetkî pir giran heye. Em wextê zaro bûn jî çiqas çiqas zêdetir dengbêjî li welat heba jî Diyarbekir di cem wan de cîkî wî herî bilind hebû. Ji wî ez Ji Dîcle Firat TV, Gun TV gelek spasîkî mezin dikim ku eva îmkana hat dane me. Em hatin vê derê em ji qasî îmkana halê xwe dengbêjî û çend heb kilama jî bînin ziman. Her wisa Kekê Sidîq, Kekê Mihemedê Dêrikî ez gelekî spasiya wan dikim. Îro çendê me em hatin qonaxperwerbûna wan, hevaliya wan a germ. Em bû jî pir kêfxweş bûn, em minnetdar in ji bo wî. Ser dengbêjiyê ez dikarim vî tiştî bêjim. Ke dengê dengbêj têkeve guhê zara kurd, ew zarok êdî ne mimkûn e ew deng ji guhê derkeve. Ez 20 saliya xwe de çûm Stenbolê, nêzîk 40 salê min e, ez îsal dibe 40 sal ez Stenbolê me. Dengê dengbêjî ji guhê min derneketiye, min lora ji xênc teyba dengbêjî şexsen vê dawî me bi şexsê wan gudarî kirine, berê min îmkan îmkanana tune bû. Fayda dengbêjiya ku ji me re jî çêbû, xênc ji hînbûna kilama belakirinê de jî pir ew ki wî derfetekî mezin da gelê Kurd ê piranî ku kilama dibêjin dengbêj, dengbêj, stranvan. Ku dengbêj nebiyana min ê Diyarbekir hîn dereng nas bikira yan min cîkî dinê deverkî dinê hîn min dereng nas kira. Min di dengbêjiyê de Diyarbekir Amed nas kir. Her wisa me dengbêjî jî bi dengbêjî nas kir. Me welatparêzî jî qasî xwe halê wî wextê de ew wî wextê de jî me bi dengbêjan nas kir. Çunku dengbêj çi digot me ew dibihîst. Şêx Seîd birin kê derê, Seyîd Riza çi kirin û ê wanê wî wextê ku dengbêjan li ser digotin. Em wana gişka dengbêjî hîn bûn. Ser kurda çat kirinê. Teng be jî yanî em bêjin zêde şîrovekî mezin tune be jî lê faydekî pirî mezin dengbêja da me. Ji bo dengbêjî niha çi dibe, ça dibe, çiqas didome ez bo jî fikra xwe bêjim. Stranekî guhdar bikin. Dema me em ê wê şîrove bikin. Em ê wan nîqaşan berfireh vekin. Baş. Em ê li ser wan Baş e. Eger em stranekî guhdar bikin. Yekê masikî me yê gotinê şîrovekirinê jî hebe biborînin. Badikur Hico Ferîdê Law Qalik Şêbî Sereşîra Geliyê Zîla Warê Salih Begê Zozanê Sûtê Kaniya Dîdarê Delavê Hirûşê Ez pepikim nizanim sebebê vî şerî kî bû kê bi kê kir Kula Xwedê bira bi kul bi tê kevin mala Dewrêş Begî Qolordiya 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 Bazîdê Dewrêş Beg tê da Mihemedê Hefê Hecî Elî Şêx Tahir rûniştin deqê gelê zîla da fesadî kir. Heyva min nayê li qira gelê zîla da zoxlanê mala şer û bavê min zefera fê delalî law Dewrêş Begê ûr tojayê xwe ji dinyayê qelandiye di nava xelkê de vê topan û tomatîkan lê sîrê gelê zîla girêdane. Hacê Badigir Hico Ferîdê Law Qalik Şêbê Sereşîra Geliyê Zîla Xwarê Salih Begê Zozanê Sûtê Kaniya Dîdarê Delavê Hirîşê Ez pe bikim qewmiye li orda her duryan Kula Xwedê bira bi kul bi tê kevi do quzin ji alayê firqa waliyê Bazîdê dewrêş bek tê da Mihemedê Hefê Hecalî li Kabîlya Sarî sê rûniştin devê topan û tamatîka li Êsîrê geliyê zila girêdanê. Heyva min nayê li qira geliyê zîla da zoxlanê mala şer û bavê min zefera fê delalî laho dewrêş begê ûrtojayê xwe ji dinyayê qelandî 1500 nifûsê geliyê zîla tov kirin orta kindik û milkê di nav da kirin qesabxane. Heyva Hacê Digo Hocê Ferîdê la ez nemînim ji kê re ez a gulî gurî bigijim halê kijan şîrê re ez nemînim ji êsîrî geliyê zîla re sê silqî zûbûkê geliyê zîla tov kirin kirin makîna şandin nav diwala Hey felekê mala te mîrat bi kê ji te re digo Hacê Hoco Ferîdê Ersê xwenga sax bi hêlit binê cendeka de bira bimînim ji bo yê derdê dinyayê re ez hetanî sax bim ji bo yê xelkê geliyê zîla re bibêjim hê sîrê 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 sîr Ez a daîmê sira gelê zîla tazoxlanê mala şer û bavê min zefer efê delalî me felekê wêl wêl wêl. Gelek spas mamoste bila li ba te be. Na na bila mikrofona xwe neda ez ê tiştekê bipirsim baş em ê bizivirin li ser. Yanê gava ku meriv van stranan guhdar dike bi rastî meriv bi wê wê demê wê demê bi zindî dijî ne weye yani meriv her çiqas ew dîrok nehatibe nivîsîn jî lê belê meriv di dengbêjan bi wê hunera dengbêjan di wê demê zindî dijî. Kek Ez aniha bibore. Haniha di vê demê ez. Di wê dema bi şerê Geliyê Zîlan min di hundirê xwe de jiyam yanî wê demê min bi zindî di dilê xwe de dît hîs kir. Belê. Gelê Amedê bizanibe ke ev tiştê ku dengbêj dibêje erê ruhê Geliyê Zîla ye, bûyîna Geliyê Zîla ye yanî mejûyê meriv tevî hev dike. Lê belê eva ji zulma ser geliyê Zîla çarîgek e. Çarîgek jî belkî nînî. Belê, belê. Çarîg jî belkî nîn, tu ez dixwazim tişkî din jî bêjim. Belê, kerem ke mamosta, belê, belê. Min par di yazikî de dît. Ev tiştê ku em hîn bûne dengbêj jî bihîstine. Dengbêj rast rast di nav de ninin. Çiqas gihîştinî hiqas. Geliyê Zîla û hey em di kilama dibêjin 1500 nifûs. 1500 nifûs yek malba yanî ev herêmek tenê. 15,000 nifûsê Geliyê Zîla ê ke bi wê wê ya nivîsandinê midî Geliyê Zîla hatiye qirkirinê 15,000 ê ke midî wekî din jî ê ki derve çi bûne em nizanin. Belê, belê, gelek spas. Belê mamosteyê hêja Mihemedê Beyro ji gundê Beyro belê em ê ana jî stranekî te guhdar bikin. Tu bixwazî tiştekî bibêjî destpêkê de kerem ke tu naxwazî stranekî belê kerem ke. Evdal digote mola dilê min ê bi kulê bibirîn Şewitî rol halê dilê min ke beriya Kesek mînanî bavê te bi Surmelî Mehmet Paşa ral dewrana dinya li gel çerxa vê felekê neke beriya Li xozanê li dara xacê şiqa dinya li kê li pêş çavê la min be beriya Eman gidî bavê te mînanî teyrej refê xwe qetiyaye peza gura girtî îro li du hevalê xwe mamel du du hevalê xwe mamel du birar û ke beriya Ax dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar war dilêm yar yar dilêm swaro. Edal digote mola ez nizanim gelo îro te ji me ben xêre. Agirekî ji nigê min girtiye heya te pa serê la min de bere. Gotine bavê te ji alê vî zemanî bi hev nakin li dinyayê xerab nabe dimîne ax li min ê la mîna ava zere. La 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 ez ê serê xwe daynim qanûn û sûrê rabim mezin û xwenedayên we winda bin. Gelek heb camêrê rabin bibêjin em dengbêjin. Mînanê ez pa bi hezar kesek kilam û meqamana pir ser kesek il hesabê xwe be enhêrê. Ax dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm swaro. Evdal digote mola ra baxiriya emre deste migre min be ser kavaniyê. Sirra havîn û payze ji hev qetîne ji peral rûyê min xete bîna bayê aliyê beçiyê. Feqîrî li dinyayê ne tu çeke tu rabe ji bavê xwe re agirekî berde pêxeberiyê. Lo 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 gotinê mezinan e ji berê da dibe mirin zere zere destê hemû kesî nakeve. Çêtir e şerbeta destê me kes e ji herçar rojê feqîriyê. Ax dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm swaro. Evdal digo weyla waê weyla waê weyla waê. Te mola gotine bavê te ca lê vi zemanî ev nake sebra min tune bîna lo min de bernayê Lo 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 ez ê eserê wisa li pê xwe rabihêlim heta nîv emrê Xwedê Îsrafîl pif bike sûrê Heçî kesê gotine bavê te gudarin hewe rehmetê lê bînin li dunya Ax dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar war dilêm yar yar dilêm swar Belê gelek spas mamosta dev û zimanê te sax be di vê navberê de em bi vê minasebetê pîrê mezin Evdalê Zeynê bi rêz bi minet bîr tînin. Em carek ne hezar car dibên rehma Xwedê lê bi lê wê ez bawerim 150 sal 200 sal berê îro diye lewra di nav strana xwe de jî di nav strana xwe tehrîfa îro kiriye. Ne wê? Lê divê gelek heb camêr re bibêjin em şair in. Belê. Kesek li kilam û meqaman napirse, her kesek li hesabê xwe dinêre. Her kes îro em viya dikarîn bibêjin gelek dengbêj gelek navê wan navê xwe hunermend û dengbêj danîne. Gelek stranên gelek mamosteyê mezin dibêjin û gotinek ya jê kên kin kirine ya ser vekirine ew dibên ew stran yê me ye û me çêkiriye û ji bo bêhurmetiyekî mezin ji bo wan mamosteyên hêja yanî eger ku em dengbêjê îro ne berhemê wan bin ne xêra wan bin ez bawer im di binê dengbêjiyê vala dibe lê dengbêj îro deyndiyarê wan e lê hewce ye ku herê kêm gava wan stranan bibêjin. Wan mamosteyê mezin, wan pîrê mezin ji bo rêzgirtinê jî ji wanan re rehmetê bixwazin. Em gelek spas dikin. Ji xwe divên mamosteyê hêja Evdalê Zeynê gava dikeve li ber mirinê neviyê xwe û lawê xwe di ban wan dike dibê min malê dinyayê tiştek ji we re nehişt. Lê min tiştekî we ji we re hiştiye li ser dinyayê heya dinya ava bi. Wê hûn bi wê navê bên bîranîn. Lê dibê ez ji we du tişta dixwazim. Belkê dem bên di stranê min bên bîrkirin. Lê du stranan ez ê bibêjim hûn viya ji ber bikin hûn bibêjin bila dengbêj viya tim bibêjin neyên bîrkirin. Yek stranek strana Xozanê û a dî jî strana Dêrsim e, xweş Dêrsim e ku îro gelek dengbêjan bi ser û bin kirine her ewayê kirine ji xwe re li ser wê dibên kirine malê xwe. Ev jî bêrêziyeke gelek ev bêrêzî hesaba wî bê pirsîn her kes bi wê ji wê re rêz bigire, ji wê mamosteyê re rêz bigire û ji bo bîranîna wê jî gava wê stranê bibêje rêz bigire ji wê re heqê wê û radestê wê bikin. Belê. Ne belê Evdal tenê ne Evdal tenê gelek mamosteyê belkê em Evdal tiştek sereke ye yanê mamosteyê din jî hene yanê gelek mamosteyê din hene hewce ye dengbêjê îro bi her awayê ji wan re rêz bigirin. Belê gelek spas Heval Xenî. Ez ê bi rastiyê min bi sê mamosteyê wek we îro bûne mêvanê me ez gelek kêfxweş im. Lê ez dixwazim ji stranan zêde belkê temaşevanê me hindek bixeyidin jî. Bên hûn çima stranan kêm dibê lê em lêborîna xwe dixwazîn. Lewra dengbêjî îro me qal kir problemê dengbêjiyê pir in. Ne we? Belê. Problemê hem Belê. Jiyana dengbêjan, hem stranê dengbêjan, hem kesayetiya dengbêjan gelek di hêlan de problem pir in. Hewce em li ser wan dem dem hin bînin ziman. Yanê ez ê tiştekî bipirsim, aniha hûn li Stenbol dijîn. Belê. We warê xwe û bajarê xwe û gundê xwe dev jê berdaye, hûn jî neçar bûne hûn li metropolekî wek Stenbol dijîn. Jiyana dengbêjekî Kurd, jiyanek bi kurdewarî Stenbol meriv çawa dikare rêk û pêk bike, meriv çawa dikare bijî? Kekê serî de me kilam got, ez beriya her tiştî. Ji vê defreta ku Gund TV'yê daye me ez zor spas dikim, serkeftin jê re dixwazim. Ji gelê Amedê re jî selam û rêzê xwe dibêjim. Kekê Mihemedê Dêrikê jî îro sê û çar roj e di mala dengbêja de ji çûyîn û hatinê pêşwaziya wî ya ku ji ziyaretê mala dengbêja re ez heyranê wan rabûn û rûniştinandina wî me jî. Ez ê ji derheqê dengbêjiya Stenbolê ya niha. Niha goreyê mêzekirina min Kurd him bi siyaseta xwe bi ser ketine him jî bi şoreşiyê bi ser ketine. Warê çandê îro çanda Kurda pir li dest û piya daye. Ez mêzekirina xwe dibînim dibêjim. Gerek nîqaşê wê wê belavbûna hunerê nîqaş bike belê. Gerek gel li vê çanda hana xweyî derê gel û huner bi hev re lê xweyî derê. Ez halê dengbêja mêze dikim dengbêjî çanda herî girîng e di Kurdistanê de. Ê îro ez mêze dikim nav heye lê bexdê di her civakê de be, di saziya de be, di dawiyê de ye. Bi navê xwe li pêş e lê ferqê wextê ku tê ortê ew dibe. Keve dawiyê. Yanî pir ew e, zeîf e, dengbêj îro halê xwe de cî warekî tune ku lê hundirê xwe birêje yano. Tedî dengbêjî niha em dibên deng. Yano dengbêjî deng dengê Kurd e. Siyaseta Kurd e, şoreşiya Kurd e, evîna Kurd e, jiyana Kurd e, zulma li ser hatiye Kurd dengbêjî aniye, qehremaniya li ser, xiyaneta li ser gi dengbêj aniye ziman. Lê belê îro pir ew e. Dengbêj jî pir zayîf e yan. Merû ku li nava hareketê mêze dike dengbêjî para li têgirtinê. Yani dikeve dawiyê. Ê ji wî şûnda ez tişkî din ê jî bêjim. Ez hez nakim têkevime nava siyasetê. Siyaset belê siyaset rast rast jiyana me. Belê belê wê jiyanê ez bêjim. Belê lê belê mijara me herê zêde em hewce problemê hunerî. Problema hunerî ez ê bêjim. Belê ne kerem ke tu karî. Yani evan televizyonê ku îro bi Kurdî diweşînin bi sozde bi navê Kurda diweşînin. Ewan televizyona çanda Kurda dane nava dest û piya. Yano tu yek dostê Kurda nîne. Çanda Kurda pê ça kanal dewletê kanal çêkir sozde bi Kurdî diweşîne ewanê dinê jî sozde bi navê Kurda diweşîn gil cem hev in. Yek pirskî mezin heye yek îşo dike yek pîşo dike yek sozde rind e yek jî nerind e. Lê gil cem hev in pê çanda Kurda zeyîf dikin pê hareketa Kurda zeyîf dikin pê ji hevdu diqetînin dibê ha em ji va Kurd in hunerê Kurda hunermendê Kurda gil cem me ne Lê belê me dixapînin. Ez rica dexaletê ji hunerê Kurda dikim berê ewil gere huner di nav hareketa xwe de bin, nexapin bi van partiyê dewletê sîstemê bi Kurdî bi Kurdî bi navê Kurda weşanê çênekin û hunermendê Kurda ji li wan dera cî negirîne ez Dixwazim gel jî wan hunermenda teşhîr bike li cem wana cî ne. Baş e mamoste em ê bidomînîn. Em ê vê mijarê berfireh ser em ê stranek guhdar bikin. Em ê hem mijarê xwe kilamê jî ez ê pêşkêşî gelê Kurdistanê û gelê Amedê bikim kekê Mihemed jî gelek ji wê wê kilamê ji wê kekê Mihemedê Dêrikê jî. Lê Way way bira qeda were li dünyayê. Way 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 bira qeda were li dünyayê. Gozelê kore du çavê min û te rijayê cêvar de qîtîne çabilyan ev ser bavê Seyd Seyd beta sware Ereb tê bîna bayê şer e. Ew kesê mêrat ku ji talana vedgerîne ixtirmac meydanê tîne. Bê pehbûke ew bavê Seyd Betal sware Ereb leqema kurmancî diga dişe û sibe kere lê da. Hey de wa e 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 hey wa e wa e wa e wa e. Heyran heyran kolan li jêrî min qate orta min li şahê eceb xerabî ez kesê xwe danê xêr nabînim belkê bira tilba xwe çêke şarê şûna pêz ez ê bavêjê min ê dinyayê gelek hene heyfa min nayê li kuştina terş û talanê şahê eceb melikî bê namûs e tu were erd eyanê me bibe serê merda jê ke lala wela la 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 ba wela la la wela la la ba wela la la wela la la wela la la lo lo ax li min ê lo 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 ez birîndar im bira oy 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 oy. Zeze digot Cemîlê barmê kekê min dinyayê xweş mêre xweş axayê Bavê min re bin el vî welatî dayên li ber bîna şayê ecem mîr pence yarim şayê Lolo bira te çi rawrt ocaxê mala bavê min qela qenengo xweyinga min gunê el vî welatî ştime bê birayê Zeze digot Cemîlê marî min heyfa min nayê li kuştina bavê min û terş û talanê Cayja rabe bala xwe bide girtîne dizgîna gogerçîn Derê gogerçîn dane kela markêşan sela mexîna gogerçîn cêvar da sela mexîna kir yektirme ye la la we la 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 we la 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 we la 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 we la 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 oh we la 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 we la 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 lo lo ax li min e lo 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 we lo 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 ez birîndar im bira oy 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 oy. Gelek spas. Hema saeta te xweş bi rastî ev jî strana pîrê mezin yên Evdalê Zeynikê bû. Hem carek din bi wê rehmet bîr tînin. Ez bawer im em ê dema navberê hatiye em ê navberekê bidinê û carek din em ê bidomînin bernama xwe. Belê temaşevanên hêja demekî kin em ê ji we veqetîn dû navberê re em ê pêşberê we bîn ji Gun TV'yê neqetin.